Kurdistana Sûrî hino hino ji xwediyê xwe vale dibe. Ne kelekê mirinê û ne grûpê rêgir û ne firoştina milk û mala evê diyardê dirawestîne. Pisporek di warê civakê de evê diyardê li nerewatiya hêzên siyasî yê xwe bi darê zorê sepandîn ser civakê de divegerîne. Çi dera ku şer'iyeta siyasî tê de nebe, penaberî tê de heye. Penaberî û taybet welatê me îro Sûrî. Sûrî û herêmên kurdî bi taybettir zanê. Wek miletê kurd îro 25 qirn e di bin destê xelkê de li pey xewna xwe dikeve ku karibê wek însanekî bi xwedî keramet bijî, di vê lehza ku karibê wa tiştê dîrokî wa tedhiyatê ku dayî di va 25 qirna de gihayê ku bigihê encamekî îro mixabin em dibînin hêzin herêmî û hêzin heta ji me jî vê yekê bi rengê gelekî dijwar bi serê miletê Kurd tênin. Nûnerê ciwan û lawa di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de bizava azadîxwaz berpirsyar dibîne lê hinek ji hinka bêhtir. Bizava azadîxwaza Kurdî li Sûrî ew jî dirajê cizekî mezin jê bi her du beşê xwe ve, bi her du encûmenê xwe ve û yek jê bêhtir jî ew em bêjin leşkeriya neçar ya ku ji aliyê rêveberiya demkî re û wekî dî jî ciwan gelek bandora wa bû li ser wa bû mesela Eskeriya Sûrî bi xwe jî û şerê ku tê re dibihûrê û grûpên tundrewê ku hatine hazir li vê dê peyda bûne li ser erda Sûrî, ev hemû jî sedem in ku hişt koçberiya zêde ji ciwanan çêbibe. Encûmena Niştimanî Kurdî jî dirajê cizekî ji vê sebeba ji ber ku nikarîbû bersiva va tişta bidê, nikarîbû parastina va ciwana bike. Ciwanek dibêje ji ber ayînde ne zelal e, çarenûsê ciwana jî winda ye, ev diyarde xurttir dibe. Sedemê sereke penaberiya ciwana û bi taybet xwendekara nezelalbûna ayenda ciwan û xwendekara di herêmê de û di Sûrî tevahî de. Zehmetiya xwendekara, zehmetiya ku dikişên xwendina xwe de û çûna zankoa li bajarê dûr yê Sûrî, Latqiyê û Şam û ewê. Kêm ewlehiya ciwan e ya ku ji xwe re dibînin wek kes yanî dibînin û ciwan û xwendekar ew in ardûyê şer di nava Sûrî hemû ew xwe dibînin. Ev sedemê sereke ne. Li ewlehiya xwe digerin û hin propagandayê ku ji ciwana re yanî ciwan xwe bi xwe hevdû dikişên ew jî belkî ji ji kêm belkî çandeke şaş heye di nav ciwana de. Gelek proje dijî Kurda cîbicî bûn. Wekû Zinara Erebî, jimara awarte, lê wiha Kurdistan vale nebû. Gelo hin hêzên siyasî yê ku tiliyê tawanê ber û wa diçin, karin li xwe vegerin yan mebesta wa bi xwe valekirina axa Kurdistana Sûrî ye? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.